کنفدراسیون سندیکای کارمندان گشتی را گهاند گو لترکیه جه 20 حزیرانه و ده انجاما قدخین جبو جوینا ناتو و چالاکیان ده 548 کس هاتنه بنچاف کرد. NATO defol bu memleket Konfederasyona Sendikayên Karmendên Giştî ya Enqerê li ber baregeha xwe ya li Kolana Selanikê daxuyaniyek çapemeniyê da. Berdevka Platformê Tulay Yıldırım diyar kir ku ji ber civîna bilind a NATOyê civîn û meşên protestoyî hatine qedexekirin û Enqere bi tedbîrên ewlehiyê yên giran bi bandor hatiye dorpêçkirin. Yıldırım destnîşan kir ku ji 20 Hezîranê ve di operasyonu müdaxaleyên li dijî xwepêşandanan de 548 kes hatine binçavkirin û xwest ku girtin bi dawî bibin. Maalesef ki Türkiye'de 28 Haziran'dan itibaren dahası Nisan'dan belli Di heman demê de Hevseroka Keske Ayfer Kocak iddia kir ku NATOyê qet aştî û refah neaniye tu welatekî. Kocak balkişan ser biryara ku di civîna bilind a NATOyê ji bo zêdekirina lêçûniyên parastinê hatiye dayîn û diyar kir ku ev bar dê bikeve ser milê karker, teqawutbûyî û xizmetên giştî. Kocak iddia kir ku fonên ku ji bo bütçeya NATOyê hatiye veqetandin dê ji perwerde, tenduristî û xizmetên civakî werin veqetandin û xwest ku kesên hatine girtin serbest werin berdan û li Tirkiye ji NATOyê derkeve. Li gel vê bilançoya hatiye eşkerekirin, li Stenbolê 12 endamên Umutsen û Komîteyên Ciwanan ku li Kolana îstîklalê civîna NATOyê şermezar dikirin, hatin binçavkirin. Li gel vê bilançoya hatiye eşkerekirin, li Stenbolê 12 endamên Umutsen û Komîteyên Ciwanan ku li Kolana îstîklalê civîna NATOyê şermezar dikirin, hatin binçavkirin. Umutsenê iddia kir ku kesên hatine binçavkirin rastî muameleya xerab hatine, daxwaza lêpirsînek li ser îdayên işkenceyê û serbestberdana tavîlê ya kesên di bin çavan de kir. Son söz olarak her zaman söylediğimiz gibi